Roja înê li Suleymaniyê neh pêşmergeyên Komelê di bombebara Îranê de jiyana xwe ji dest dan. Kurdên Bakur kuştina pêşmergeyan û êrişên ser Kurdistanê şermezar kirin. Devleta Îranê tu carî ji kiryarên terorîstî dev jê bernade. Piştî ku Îran li tengava Hurmuzê êriş bir ser keştiyên bazirganiyê, Fermandariya Navendiya Amerîkayê pêleka nû pêk anî li ser bingehên Îranê. Îran jî li hember wê êriş bir ser xaka Kurdistanê û bingehên pêşmergeyên Partiya Komelê li Suleymaniyê bombe kir, ku di encama êrişan de neh pêşmerge jiyana xwe ji dest dan. Li Amedê Partî û pêkhateyên Kurdistanî kuştina pêşmergeyan û êrişên Îranê şermezar kirin û bi daxuyaniyek bang li welatên cîhanê kirin. Ev êrişên devleta dagirker a Îranê ne tenê li dijî komeke siyasî leşkerî ne. Em van êrişan weke êrişên li dijî milletê Kurd û hemû perçeyên Kurdistanê dinirxînin. Hêzên Kurdistanê Rojhilat li hemberî Îranê ne navaşardene. Başûrê Kurdistanê îro li hemberî Îranê ne navaşarde ye. Êrişî wan nekirine. Yani ji ber vê yekê tu sedem tuneye ku êrişî em bêjin gund û bajar û navçeyê Kurda û Kurdistanê dikin. Beşdarên daxuyaniyê destnîşan kirin ku divê Amerîka li herêmê berjewendiyên Kurda jî biparêze. Dibêje Amerîka vê rastiyê bibîne û müttefikê xwe li herêmê ji nû ve bike, divê têkilê wan û Kurda baş bin û ser berjewendiyên her du aliya be, ne berjewendiyê yekalî. Siyasetvan bi bîr dixin ku mafê çarenûsiya Kurdan jî heye. Em dibêjin hetanî ku li rojhilata navîn milletê Kurd negîje mafên xwe yî bingehîn çi ye? Herî kêm li her çarperçê Kurdistanê divê ku milletê Kurd bibe xwediyê statû, bibe dewletek federal an konfederal an dewleta serbixwe. Hetanî ku vana pêk neyên li rojhilata navîn ez ne bawerim ku wisa av hêdî bi herkevê her pêl hevin. Partî û pêkhateyên Kurdistanê ji dewletên Ewropa û ji neteweyên yekbûyî dixwazin ku li hember êrişên Îranê bêdeng nemînin. Ji bo parastina sivîlan gavên pêwîst bavêjin û piştgirî bidin rêbazên li gorî hiqûqa navnetewî. Xeci Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.